Sala 2011 sala destpêkirina şoreşa Sûriyê bi şoreşa xwe û nivîsandina ser dîwaran û xwepêşandanên li dijî rejîma Sûrî û kiryarên çekdarên rejîma Sûrî ji girtin û binpêkirin di derheqê xwepêşanderan de careke din vedigere Sûriyê ku ev çend rojin li bajarê Swêdê dengê xwepêşanderan bilind bûye û daxwaza rûxandina rejîma Sûriyê dikin. Rawangeha Sûriya mafên mirovan ragihand ku çekdarên rejîma Sûrî û stixbaratên bi ser ve bêhtir ji 10 xwepêşanderan ji ber bejdarbûna wan di xwepêşandanên li dijî rejîma Sûrî li bajarê Swêdê girtin. Her wiha lîgirên rejîma Sûriyê jî êrişî xwepêşanderan kirin. Li gorî Rawangeha Sûriya mafên mirovan bi dehan ji welatiyên bajarê Swêdê li pêş Saha el Sêr xwepêşandan li dijî rejîma Sûrî encamdan û daxwaza çûna Beşar el Esed û rûxandina rejîma Sûriyê û serbestberdana girtiyan kirin. Hevde mêweyekê bi dehan ji alîgirên rejîma Sûriyê meşên piştevanî ji rejîma Sûriyê re nêzî xwepêşandanê encam dan û alîgirên rejîma Sûrî êrişî xwepêşanderan kirin ku di encam de hejmarek ji xwepêşanderan birîndar bûn. Her wiha û li gorî Rawangeha Sûriya mafên mirovan ku li bajarokê Elkerk li Şerqî li gundewarê Rojhilatê Dereyê li ser dîwarên dibistanan di navtaxan de jî gotinên dijî rejîma Sûrî û Îranê nivîsandine ku daxwaza derketina mîlîsên Îranî û rûxandina rejîma Sûrî û serbestberdana girtiyan dikin. Her di heman mijarê de berî 3 rojan li bajarê Dereyê du xwepêşandan li dijî rejîma Sûrî hatin encamdan û daxwaza serbestberdana girtiyan û rûxandina rejîma Sûriyê kirin. Ev 9 salin şoreşa Sûriyê destpêkiriye. Li gorî Tora Sûriyê ya mafên mirovan ji adara sala 2011 ve te adara sala 2020 146,825 kes li Sûriyê hatine girtin. Her wiha 226,247 kes ji sivîlan canê xwe ji dest dane û piştî vê hejmara mezin ya qurbaniyan û piştî 9 salan hîn jî rejîma Sûriyê li ser kiryarên xwe yên dijî mirovatiyê berdewam e.